Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bîner û bahwermendên hêja û delal ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavên Xuda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama Heyva Pîroz dikin. Belê beşdarin hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Mijara xeleka me li ser quwetîk ji wa quwetiyê pêxember silavin Xuda lê quwetîkî giran buha. Bi rastî jî hege mirov li vê quwetiyê xwedî derkeve birayê me xweha me. Ev quwetiya gelek tiştin balkêş di xwe de diwesehîne. Hege mirov li gorî vê quwetiyê li dinyayê kar bike, bawer bike birayê min xweha me ev quwetî besî me yî dinyayê ye. Yanî dema em lê xwedî derkevin em ê dinyakî serkeftî xweş derbas bikin. Û ne wilo tenê û li axiretê jî wê axireta me jî serkeftî be, em ê ji wa kesê serkeftî derbasî bihuşta Ridwan bibin. Çima? Dema ku em li vê quwêtiyê ji dil xwedî derkevin, ji dil lê xwedî derkevin û em li dinyayê bi kar bînin, besî me yê dinyayê herwiha û axiretê. Pêxember silavin Xuda lê kuramî wî Abdullah carekê li pey ye. Pêxember şîretekê lê dike. Dibê ya xulam înnî uallimuke kelîmat. Ya xulam înnî uallimuke kelîmat. Ihfazillah yahfizk. Ihfazillah tecudhu tujahek. İza seelte fes'elillah ve iza iste'ente feste'in billah. Ve'lem innel ummete lev ictema'u ala en yenfa'uke bi şey len yenfa'uke illa bi şeyin kad katabahu Allahu leke. ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لن يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك رفعت الأقلام وجفت الصحف. Pêxember ji Kur'anê xwe re dibêje ez ê te bielmînim tiştna yanî tiştna ku fêda te tê de heye. Fêda te yê dinyayê her wiha axiretê. Ya gulam înnî uellimuke kelîmat ihfizillah yehfizk. Dema ku mirov birayê min xwe hame ew tiştê ku Xwedê Teala li ser me ferz kiriye em lê xwedî derkevin. Ew karê pîroz û paqij em lê xwedî derkevin. Em hevza xwe ji guneha bikin û em ji guneha dûr bikevin. Em emrê Xuda, tiştê ku emrê me pê kiriye em pêk bînin, wê Xwedê Teala li pişta te be. Wê Xwedê Teala bi te re arîkar be. Ihfizillah yehfizk. Ihfizillah tecidhu tucahek. Yanî dema ku tê li ewamirê Xuda xwedî derdikeve û tu bi kar tînê li gorî qeweta xwe, Û tiştê ku Xwedê Teala men'a te jê kiriye an li ser mirovayê qedexe kiriye tu hewza xwe jê bike û tu jê dûr bikeve, wê Xuda li pişta te be. Tê di bin înayeta îlahî de be birahê min xweha min. Dibê carekê gemî. Sefîne gihaştiye qiraxa behrê. Dema ku mirov peya dibin, meyzan din mirov wekî wilo bi emr rîsipî. Dikarê bêje emrê wî heftê jî xweşka wî heftê jî derbas kiribû. Xwe ser wê sefînê çem kir erdê. Xwe ji wê gemiyê an qeyik xwe jê avêt erdê weke xortekî ser lingê xwe sekinî û meşiya. Xortek lê dilayî ma. Banê kirê got. Emo emo ji kerema te re Hecî xalo ji kerema te re Li was li virê xêr e lawo derdê we çi ye? Çi pêwîstiyê we hene û van me dikin? Çi hewce dike? Got wela em ê lêpirsînkê ji te bikin. Got çi ye? Got wela em li te dila îman. Maşaallah ji Xuda re. Dema ku te xwe ji sefînê avêt xort xwe halo nikarin bavêjin. Ya ev yanî emrê te çiqa çêbûye? Walla ev çemkirina ku te xwe ji sefînê avêt xor jî nikarin halo bikin. Got kurê me ez ê şîretkî li we bikim. Got ev cewarihê me nametê Xwedayî ne. Çavê me, guhê me, destê me, lingê me, dilê me, zimanê me temam nametê Xwedayî ne. Mewahibê Xweda ne Xwedê Teala dane me. Divê mirov li va nameta Xwedî derkeve. Çilo tê li wan Xwedî derkeve? Dema tiştê ku Xwedê Teala emrê te pê kiriye tu bi kar bînê di riya va mewahiba de. Got kurê min ev dest û piyê xwe, çavê xwe, guhê xwe got temam. Min di ciwanî de ji guneha parast bûm. Min hefza wan ji guneha kiribû. Ez tengî guneha nebûm di ciwanî de. Lê belê dema ku ez mezin bûm, Ez ketim bin îna înaya îlahî de Xwedê Teala ew ji min ew ji min re parazin ji qeda û belê dunyayê. Dema ku ez ciwan bûm me ew ji guneha parastin. Lê îro ro ez bi emir bûme Xwedê Teala jî ew hafizandine ji min re ew parastine ji min re ji qeda û bela. Îza ehfizillah yehfizk. احفظ الله تجده تجاهك إذا سألت فاسأل الله يا إنسان Pêxember ji me re dibêje hekek xwestekek te hebe ji Xweda bixwaze. Dema got te ji Xwedê Teala xwast ji dil û te elhah kir, Xwedê Teala wê xwesteka te bi hesanî bi cî bîne. Û bera qet sûret ji te çênebe birayê min xwe min got Xwedê Teala xwe xwesteka te vala vegerîne. Lora çi şeva go heye Xwedê Teala dadikevê ezmanê dinyayê di tilitê dawî jî şevê re beriya fecrê dadikevê ezmanê dinyayê û ban me dike hel min saîlên hel min mustexfîrên. Hel min taîbê. Dema ku xwestekek te hebe ya birayê min ya xweha min ji Xuda bixwaze. Lora mirov mirov ji wa bêhêvî dibe. Însan daim mirov ji wa bêhêvî dibe. Xwesteka mirov li gor dilê mirov bi cî naînin û ya jî mirov fedî vedigerînin. Lê belê dema got ji Xwedê Teala dixwaze Xudanê mirova ye. Qet tu jê bêhêvî nabe û qet tu vana venagere na. Dibê carekê yekî bazargan, yekî tacir hebû, dibê el li welatekî bû. Dibê wilo bêhna min teng bûbû, min va ez hinekî ser piyê xwe bimeşim. Got çavê min li mizgeftekê ket, mizgeftek wilo rengê wê wekê kavilî ye kevn e. Got dilê min bijiya got ez herim derbasî wê mizgeftê bibim. Hema ez ê ji xwe direk heta bikim. Got min çû meyzan got wa yeke di mizgeftê de ye û bi ser xwe davet zare. Ya Rabbî weka pere ji min lazim in. Ya Rabbî hevjîna me, kufleta me wilqa pere jêr lazim in. Ya Rabbî mala mulqa pere jêr lazim Ya Rabbî tu wilqa pere bidê min û bi ser xwe da vezare. Wek gotî tu dibê qey Xwedê Teala darî çavê wî. Wilo ji dil û bi ilha Ya Rabbî me ew pere divê. İza seelte feselillah. Dibê aviya gotiye kurê camêra işte ew perê gote xwastin û işte kerem bike. Kabê milyonek xwastibû, du milyon xwastibû, hezar dolar xwastibû li gorî rewşa me îro got em tê de. Viya raş wa pera got işte kerem bike. Ev pere ji te re. Ev ya keniya wextê çav wan pera ket ji Xwedê Teala çû sucûdê got ya Rabbî te ez vala venege te ez fedîkar dernexistim û te ez vala venegerandim ya Rabb ez şukra te dikim ya Rabb. Di vir got bimeşe. Dikir go bimeşe viyabanê kirê go heyra wişte evaya kerta min e û nemra telîfona min li ser e. Dema go dîsa te bi hacet bû qurbana wa çava. Hema ji min li telîfonê xe û perê te bixwaze ez ê ji te bişînim. Îza seelte feselillah. Aviya li telîfona wî neriyaye û keniyaye gotiye birê me wişte reqema te yî telîfonê Xwedê Teala te biparêze ji qeda û bela. Reqema telîfona te ji min ne lazim e. Birê min tu ji ku dirê ye? Got ez ji filan welatî me. Got birayê min, pêwîstiyê min, haceta min bi reqema te yî telîfonê tune. Dema got ji min lazim bû ez ê li telîfona xwe daxim. Reqema Xudanê Izzetê li cem min e. Dema ku ji min lazim bû ez ê ji Xuda bixwazim ey Xuda bê çilo tu ji filan welatî sexurandiye te aniye vê dirê û vê mizgeftê tu haceta min biqedîne wê Xwedê Teala ê wek te geleka wê ji min re bisixurîne dema ku min ji Xuda xwast. Erê birayê min. Ti cara Xwedê Teala mirov fedîkar venagerîne û ti cara mirov ji Xwedê Teala bêhêvî nabe na. Lê ema mirovê dinyayê dibe mirov fedîkar derkeve an mirov ji wa bihêvî bibe. Mirov ji wa bêhêvî bibe. Îza seelte feselillah we îza isteente festein billah. Piştgirîk te hebe bela piştgiriya te jî bi Xwedê bê. Bela tu bizanibe. Got, Hêza Xwedayî dema li pişta te be û bi te re arîkar bibe, ji kesekî re dernakeve ku li dijî te bisekine an dijminaya te bike. Lora leşgerê dinyayê temam ê erd û ezmana temam eskerê Xweda ne. Îza kana Allahu me'ake femen aleyk ve lehu cunudus semawati vel ard. Piştgirîk te heve bi bahwerî bira piştgiriya te bi Xuda be. Û bizanibe dema ku Xuda li pişta te be şuxlê te serrast e çare wê çare çi pirsgirêkê te hebin wê çareser bibin bi hesanî. Ya dîtirê jî birayê min bera ew bahwerî bi mer çê bibe. Wek ku pêxember ji Kuramê xwe re dibêje û pê haşiyar dike bê I'lem إن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لن ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك. برا ئەو باوەری بموو تەرە چێ ببە برای من خواها من. گۆ دنیا li me bê hev û hewl bidin ku qencîkê bi me bikin. Nikarin ti qenciyê bi me bikin ku Xwedê Teala ji mêj de ew qencî ji me re nenivîsandbe. Lew ijtemaat el-umme ala en yenfauke bi şey len yenfauke illa bi şeyin qed ketebehu Allahu leke. Dinya temam li me bê hev û karibin ku qencîkê bi me bikin, kes nikare ti qenciyê bi me bike ku Xwedê Teala ew qencî ji mêj de Ji mir nenîfisan dibe. Lê bele dibe xêro an ebêd an zêd bên qencîkî me bikin nas bike ew eskerkî Xwedayê Xwedê Teala ew suxurandiye ji go xizmeta te bike. Bi hemdê Xwedayî hatî û bi ilmê Xwedayî hatî Xwedê Teala wî suxurandiye. ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لن يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. Got dinya temam li te were ev birayê min xwe min bera tirsa mexlûqa nekevê dilê te de. Bera hege tirsek hebe tirsa Xuda di dilê me de be. Dema got tirsa Xuda di dilê me de be em ji Xuda bitirsin em ji ti mexlûqî netirsin xewfa kesekî nekevê qelbê me de. Lora dinya temam li me werê hev go karibin zirarê bigînin me, nikarin ti zirarê bigînin me go ji mêj de Xwedê Teala ji me re nenîvisandbe yan li ser me nenîvisandbe. Ji bo vê yekê birayê me di dawiya gotina xwe de ez xwe û te pê haşiyar dikim. Hege riba go em xwe bi xelkê şelav dikin. Got me xwe bi Xuda ve şelav bikire û bi taybet di vê heyva Remezanê de rewşa me ne ev bû. Ana tê dilê xwe de ji min dibêje birayê birayê min xwe min tu dibêje Seyda ka dê çilo xwe bi Xwedê ve şelav bikim. Ez ji te dibêjim di riya feqîr û fuqerayê derdorê xwe de, di riya sêwiyê derdorê xwe de, di riya nexweşê taxa xwe de, sêwiyê taxa xwe de, feqîrê taxa xwe de, di riya wan de xwe nêzîkî Xuda bike. Lora ennasu iyalullah etqakum lillah etqakum bi iyalih. Hege Tu bixwaze tu xwe bi Xwedê ve şelav bike, tu xwe nêzîkî Xweda bike. Di riya wan tiştê ku Xwedê Teala ji te li ser te nîvisandiye, li ser te ferd kirine û di riya îbadê Xweda de û ji bîr neke ehsin kema ehsenallahu îleyk. Li îbadê Xwedê miqate be, bê çilo Xwedê Teala li te miqate bû. Belê beşdar nêja û delal temaşevanê Rojava TV. Li vê dirê xeleka me bi dawî dibe. Hetanî bi xelekeke din, hetanî bi mijareke din hûn di xêr û xweşiyê de bin û Esselamu aleykum we rahmetullahi teala we berekatuhu.